Dem baş temaşevanên kanalê Gelî Kurdistan bi xweşhalî ve careka din bi awayekî rasterast bi hev re gehiştîn bo pêşkêşkirina bernamekê nû ji bernamê sêre. Bo her mijarekê anku em bêjin rûdanekê dê we me sîra xwe anku nîşana xwe hebit. Bo vê carê jî me nîşana xwe kiriye du mijara. Ji mijara yekê di dest pêkin xweseriya Bakurê Kurdistanê. Em bipirsîn ev çendîn sal e li Bakurê Kurdistanê şer û pevçûn berdewam in û bi hezaran şoreşgêr hatine şehîdkirin bo bidestxistina mafên xwe xweseriya xwe. Erê gelo ev bêjîn xwe nîşandanê te an jî şoreşa henê dê vê carê mafan bi dest xwe ve înet, xweseriya xwe bi dest xwe ve êxist an ne? Em bipirsîn pêştir jî çendîn cara ev xwe nîşandane û şoreş li nava Bakurê Kurdistanê de rû dabîn lê çi mifa nebûn. Erdogan heta niha dibêjitin êkparçiya êkparçeya Tirkiye em dê biparêzîn. Ku naçêbit çi xweserî û çi hêzekê dî em bêjîn xweseriya xwe pirabgehînit wekû Kurd. Em bipirsîn ji aliyekê din ve Murad Qereylanî ragihandiye ku sih bajaran li Bakurê Kurdistanê xweseriya xwe ragihandiye. Erê gelo ev gotinêt Qereylanî bes gotin e yan ku bi şêweyeke resmî ye? Em bipirsîn rolê û helwîstê hêzên Kurdî çi bit di bo xweseriya destxistina xweseriya Bakura Kurdistanê? Em bipirsîn eger xweserî dest hat Erê gelo ji royê siyasî û aborî ve çawa Kurd xwe birêve bibin? Niha nakokî û şer li Tirkiye di navbera du hêza du çemsere de ne. Hêzeka radîkalî bi serokatiya Erdoganî û hêzeka din jî bi serokatiya HDP'ê ye. Em bipirsîn erê gelo kîjan hêz wê bi ser bikeve? Bo gotûbêjkirina van pirsa û çendî pirsê dî me mêvandariya rojnamevan Hozan Efrînî kiriye. Kak Hozan tu bi xêr hatî. Zor spas. Belê kak Hozan dengê min digihe te? Belê belê. Belê kak Hozan eger em bipirsîn eve çendîn sal e li Bakurê Kurdistanê şer û berxwedan berdewam e û çendîn kes em bêjin hezaran şoreşgêr hatîne şehîdkirin. Erê gelo ev berxwedane xweseriyê bi dest bêxit? Di serî de ji bo berxwedana Bakurê Kurdistanê em silav dikin û şehîd û birîndarên wê ruhên wan şad û ew cansax bin. Ji bo gelê me tevahî silav û rêz. Em dikarin bêjin eva demeke dirêj e li Bakurê Kurdistanê ji 84a de heya roja îro ew berxwedanî û ew şer û ev pevçûn û şoreşeke hemdemî berdewam e. Di wê şoreşê de gelek şehîd hene, gelek birîndar hene, gelek bajar, gelek navçeyên din kurdayetiya xwe bi bingehîn nîşan dane ku ewan xwediyê doz in, xwediyê bajar in, xwediyê Bakurê Kurdistanê ne bi riya vê şoreşê. Ev şoreş îro ewa wê, rengê wê, şêwazê wê hat guherandin. Yanî hat guhartin. Çawa hat guhartin? Îro bi awayekî li gor rewşa ku heye, li gor siyaseta navdewletî, li gor hêzên ku di herêmê de desthilatdar in, li gor hêzên ku destpêşxerî dikin ji bo çareseriyê, ev pêngava niha ji bo êdî gel bi xwe bi xwe xwe birêve bibe, ji bo wê jî ev hêzên ku hatine avakirin, sazkirin li Bakurê Kurdistanê, YPS, Hêza Parastina Sivîlan, eva jî hingaveke nû ye ji bo şaristaniyeta Bakurê Kurdistanê û Kurdistanê û navçeyê bê parastin, yanê dibê ku xelk bi xwe xwe biparêze. Ji ber wê yekê jî îro ev pêngava hatiye avêtin. Ez di wê bawerî de me ev pêngav wê serkeftineke baş bi dest bîne û li hember wê wekû hûn jî agadar in, her kes agadar e, îro welatên hevpeyman bi taybet Amerîka li hember wê gavê heya niha Amerîka tu em bêjin dijeyîtiya xwe nîşan nekiriye serbarî ku Amerîka hevpeymantiya herî bihêz li gel Tirkiye dike. Baş e kak Hozan. Tirkiye em bêjîn balê Amerîka ne wekû diyar û eşkere. Tu bêjî çi dijatiyê beramber Kurdan nakit? Ez di wê bawerî de me pêwendiyên Amerîka li gel Tirkiyê ne wek caran e. Ji ber ku proja Amerîka ya li Rojava û Rojhilatê Navîn de îro em dibînin pir guherandin bi ser de hatî çêkirin. Amerîka li gorî proja nû Dixwaze Kurd xwediyê statuyê nû bin, statuyekî nû bin, Kurd xwediyê mewqiyekî nû bin, Kurd xwediyê şêwazeke ji rêveberiya ku vîna xwe nûnertî bike di nav vînên navdewletî de. Ji ber wê yekê ez dibêjim Amerîka win dibînin, Amerîka bêdengiya xwe nîşan kiriye di alîkî de, ema Amerîka berê jî wekû em dizanin Yanî pir pir alîkariya Tirkiyê dikir di demê de em bêjin berî vê bi deh panzdeh sala eva demeke ji va siyaseta xwe dayî guhoratin û ji bo gelê Kurd em dibînin Amerîka projeyek amade kiriye ji bo Başûrê Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê û niha jî ji bo Bakurê Kurdistanê ez di wê bawerî de me Amerîka bi pêngava xweseriya demokratîk razî ye. Baş e kak Hozan em bêjin pêştir Pêştir jî çendîn caran ku li Bakurê Kurdistanê şoreş û xwenîşandan hebîne lê di encam de bêmifa bûne. Erê gelo vê carê ji gel carên dî dê cuda hebin yan her wekû caran ku em bêjîn ew berxwedane ber av da biçit ku şehîd û em bêjîn birîndar û binçavkirin û girtin hene û her bête pûçkirin wekû caran yan vê carê tiştek bi dest bêt, encamek hebe? Vê carê pir cuda ye, cewaz e ji carên berê. Ji ber ku niha enternet heye, niha Facebook heye, niha Viber heye, niha WhatsApp heye, niha Twitter heye, niha gelek şêwazên danûstandin û vegêştin û dayîna nûçeyan ji dinyayê, ji cîhanê re îro vîdeo hene. Li her tiştek dibe yekser ew şoreşa, ew pêngavên ku tê avêtin, ew komkujiyên ku akp bi derheqê sivîlên Kurd dike bi vîdeo, bi wêne yekser tên bexşkirin li dinyayê cîhanê, mafên mirovên cîhanê dibînin. Te behsa teknolojiyayê kir. Niha li Bakurê Kurdistanê li berçavê çavkên kamêrên biyanî Ku bêjin ev kuştin û şehîdkirina û bêjîn girtin û ev hemî tişte çêbit heta niha neteweyên hevgirtî û em bêjîn ketiya Ewropa nehatîne deng bo vê yekê. Helwîstek hebûye. Em dibînin li gorî çapemenî û rojnamevegerên Ewropayê helwêst hene, wêna pêşan didin, vîdeo pêşan didin, behs dikin. Bo nimûne gelek wekû rojnama Guardian evana hemû deng dane û dikarim bêjim helwêsta wan heye. Bes hem wekû Yekîtiya Ewropa mixabin heya niha Yekîtiya Ewropa bêdengî nîşan dike û ji aliyê din de ez dikarim bêjim ev hevgirtina Tirkiyê li gel welatên Erebî 33 dewletên îslamî ku wekû peymana stratejîk kirine, ez dibêjim ewa bi xwe hem ji bo bêdengkirina Ewropa ye û hem ji bo bêdengkirina welatên cîran yên ji Kurdistanê re ye û hem jî ji bo hinek aliyên kurdî bêdeng bikin bi navê stratejiya peymanên ê îslamî Tirkiye serpereştî wê li gel Siûdiyê dike. Ez dibêjim ji bo jî dixwazin Ev tiştê li Bakurê Kurdistanê ew pêngavên pîroz û ew berxwedaniyê serkût bikin û bêdengî bikin lê ez dibêjim ew pêngav wê li aliyê me de wê bi ser keve ji aliyê Kurda de ema ji aliyê wan de wê bi ser nekeve ji ber ku dinya dinyayê berê nîne, Amerîka Amerîkayê berê nîne, Rûsya Rûsyayê berê nîne, Ewropa jî Ewropayê berê nîne. Lê mixabin Ewropa niha ji bo mesela penebertiyê Ewropa hinek tenezulat, hinek ewa ji Tirkiyê re dike lê ez bawer dikim ew tenezulatna jî ji bo vê meseleyê niha gelek terorîst derbasî Ewropa bîne Baş e kak Ozan, em bêjin niha wekû diyar û eşkera rolê Rûsya ku helwîstê xwe heye bo Kurda ku bêjin alîkariya Kurda dike. Nêrîna te bo vê yekê çi ye? Em bêjin ku Rûsya Gel wekî dibêjin nabeyna naku peywendiyê nabeyna Rûsya û Tirkiye nav çûyne ku em bêjî nemaye. Tu dibêjî ku bo têkdana rewşa Tirkiye, Rûsye em bêjîn alîkariya PKK'ê dike yan jî şoreşvar yan jî em bêjîn xelkê şoreşgêrên nav Bakurê Kurdistanê. Ez dibêjim. Rûsya dixwaze tiştina bike lê Rûsya mebestên xwe hene, armancên xwe hene lê ez di wê bawerî de me pêwendî li gel Rûsya hebe xerab nîne lê ema bawerî bi temamî bi Rûsya neyê kirin û ez bi hêvî me ke pkk bawerî bi temamî bi Rûsya neke ji ber ku dîroka Rûsya tê naskirin bi serê me hatî kirin berê jî bi Bakurê Kurdistanê dema Şêx Seîd wan de jî gelek Rûsya neheqî bi derheqê Kurda kiriye. Her wiha ez dikarim bêjim tiştê ku pkk û aliyên Kurdî li Bakurê Kurdistanê bikin pêwendiyên xwe li gel Amerîka baştir bikin, bi xurtir bikin ji ber ku bi rastî îro em bixwazin nexwazin Amerîka proja xwe ji bo çareserî ye, proja xwe bi nêzîkî projeyên pkk ne, projeyên pkk îro xweseriya demokratîk e, hemû gelan li xwe digire, bi şêweyezekî dixwaze bi demokrasî kêşeyên û pirsgirêkên hene çareser bikin. Ez di wê baweriyê de me Amerîka jî bi hemen şêwa dixwaze gelê Rojhilatê Navîn bi taybet li Kurdistanê jî aniha li Bakurê Kurdistanê bi wê pêngavê li her wiha li Başûrê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê Amerîka dixwaze wê projeya cêbicê bibe bikaribin ew astengiyên hene, ew şer û pevçûnên hene, ew xwînê heye bê rawestandin li rê bi rêya ku her kesek razî be ji wê projeyê ku Amerîka dixwaze. Îro ew projeya pkk jî dînayî projeyekî pir maqûl e, pir di ciyê xwe de ye û ji bo kesek zêdetir dijeytiyê neke ji ber ku hûn jî dizanin em jî dizanin yanî hemû dinya dijeytiya me dikir lê ema ji vir wiha de ez di wê baweriyê de me Ev proja ku niha ku pkk bi rê ve dibe projakî gelek rast e, gelek durist e û wê bi ser keve. Baş e kak Hozan. Erdogan heya niha em bêjîn reş de li ser êkparçeyiya Tirkiye. Em bêjîn Erdogan dibêjit nabe çi xweserî bêne ragihandin. Erê gelo ev gotinên Erdoganî dihêne sepandin? Bi rastî Erdogan bi xwe durûtiyê dike. Erdogan 20 sala berê digot dibê ku Kurd neyê çewsandin. Îro em dibînin ji hemû hikûmetên Tirkiye ke 52 derbas kiriye, îro em dibînin ji hemû pirtir Kurda çewsandin dike, Kurda dikuje, Kurda qetlîam dike bi navê îslametiyê, bi navê Nizanim demokratiyê destê xwe bi alîkî didê aliyên Kurda dibê win baş in û destekî jî li dijî zarokên Bakurê Kurdistanê qetlîama dike wa dike. Yanî niha siyaseta Erdogan ez dikarim bêjim siyaseta Osmanî berê ye. Yanî hesin bi hêsin dikute. Yanî îro ez dixwazim bêjim Erdogan dixwaze bi taybet siyaseta Tirkiyê wê bike. Yanî îşte ez ji bo Başûrê Kurdistanê ez dibêjim bila serbixwe bibe. Ji bo Bakurê Kurdistanê jî mafê otonomî jî ez razî nabim. Ê çawa ye? Tu çawa ji bo 25 mîlyon însanê Kurd tu xweseriya demokratîk qebûl nakî? Tu li Rojavayê Kurdistanê ji bo 4 mîlyon însanê Kurd tu xweseriya demokratîk qebûl nakî? Tu ji bo Herêma Kurdistanê tu dibêjî dewletê Kurdî. Ya Erdogan durûtiyê meke. Eva durûtî ye bi rastî her kes de durûtî ye. Lê mixabin aliyê me yê Kurdî jî bawer dikin. Dibê ku aliyê me yê Kurdî wê tiştî bawer nekin. Nebêjin bijî Erdogan. Bo nimûne gelek ji siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê ez naxwazim navê wan bêjim ji hinek partiyên opozisyonên li Rojavayê Kurdistanê dibêjin serkeftina Erdogan serkeftina doza Kurda ye. Li berjewendiyê doza Kurda ye. Ey feqîro, ey malxerabo tu çi dibêjê? Yanî nabe tu wê tiştan bêjî. Tu însanekî siyasetmedarê Kurd î. Ev Erdogan tu bixwaze nexwaze niha ji bo berjewendiyê xwe wê bi birayê te re bêjê Terorîst ji te re jî bêje tu dostê min î. Heva siyaset e. Dibê ku em jî bizanin siyaset bikin. Yanî niha mîsal îro Rûsya hatiye, Amerîka hatiye li navçeyê. Em ê pêwendiyê xwe li gel her duya bikin. Hema berjewendiyên xwe em ê zêdetir li gel kê bikin? Li gel ew ê ku di dema Kobanê de xwe destek da me. Ew jî Amerîka ye. Em ê ji bo wê em ê Amerîka esas bigirin. Ji ber wê niha Erdogan jî siyaseta xwe li gel Amerîka wek caran Neyê qebûlkirin. Ev rastîk e. Amerîka dişopîne rewşa Erdogan. Yanî Erdogan niha nikare wekû berê çend sala siyaseta xwe li ba Amerîka bide qebûlkirin. Baş e kak Hozan. Ez dibêjim proja Erdogan bi ser nakeve û Erdogan çiqasa rêgirî bike bi ser nakeve. Ez dibêjim proja Xweseriya Demokratîk wa ê bi bingehî bimîne û Amerîka û hemû welatên din jî wê piştgirî lê bikin. Baş e em bêjin Qereylanê ragihandiye ku sih bajarê Bakurê Kurdistanê xweserî ragihandiye û dibêjit ev sih bajêre ne tenê. Sinûrdarkirî ne, belku divê berfirehtir bibin. Ev gotinên Qaraylanî, em bêjin rastiyek bo heye yan ku bes gotin e? Ez bê bawerî de me. Yanî bi şêweyekî resmî em bêjin. Mamoste her kes zanê birêz Murat Karaylan yanî rêberekî, şerkerekî, fermandarekî kurdî dêrîn e. Hema di gotinên xwe de jî heta niha çi gotî pêk aniye. Ji ber wê yekê jî Tirkiye gelek car kaxez bela dikirin li ser bajarên Kurda digotin Qereylan yanê Marê Reş yanê emnetî pê nekin, emneti pê nabê. Ewa berê jî digotî yanê. Ji ber wê yekê ez dibêjim gotina birêz Qereylan di cihê xwe de ye yanê ji ber ku miletê Kurd ne bi sî bajarî ê wê çi bajarê xwe hebin îro wek hûn jî dizanin şaredariyên ku di destê wan de ne nêzîkê sed şaredarî di destê wan de ne. Ji ber wê yekê jî ez di wê bawerî de me ew şaredariyên di destê wan de bi rêya hilbijardin û bi vîna azad gelê Kurd ket destê wan, ewana siba hemû wê rabin, wê mafên xwe bixwazin û wê bikaribin ji dinyayê re biselmînin ku Kurd xwedî mafê xwe ye, xwedî bi îrada xwe ye. Ji ber wê yekê jî ez di vê bawerî de me gotinê birêz Qereylan wê di demê pêş de bên bicîbicîkirin di warê pratîkî de. Baş e em bêjîn bo xweseriyê heya niha tu wek rojnamevanek te rolê Kurdan li Bakurê Kurdistanê çawa dîtiye? Ev e ji aliyekê ve. Ji aliyekê din ve rolê Kurda ku em bêjîn aliyên Kurda li Herêma Kurdistanê bo alîkariyê çawa ne? Tu çawa vê rewşê dişopînî? Ji bo Bakurê Kurdistanê ew niha şêwaza ku xweseriya hatiye ragandin û bi rê ve diçe. Ez di wê bawerî de min di gelek bajar de eger hûn li Google jî binirin gelek bajar bi rengê zer dane nîşankirin. Yanê ê ku desthilata HDP û YPS tê de berdewam e. Ez di wê bawerî me milet jî razî ye û hêdî hêdî miletê Kurd li Bakurê Kurdistanê wê wê pêngavê bi ser xîne û ji bo alîkariyên li Herêma Kurdistanê û partiyên dinî Kurdistanê ez di wê bawerî de me Herêma Kurdistanê wê êdî neçar bibê yanî pêwendiyên xwe li gel Erdogan her çend bi quwet bê jî ema ê xwedî li birayên xwe derkevin, helwêsta xwe nîşan bikin. Mixabin ta êse Yanî ew helwêst nîşan nekirine. Lê ez di wê bawerî de me wekû partî hene em bêjin Yekîtî Nîştimanî Kurdistan yanî gelek bi awayekî rastexwe li gel HDP pêwendîdar e. Goran jî bi wê rengî û hinek partî din. Lê ema ez dibêjim yanî ê girîng hikûmeta Herêma Kurdistanê û Seroketiya Herêma Kurdistanê bi fermî gerekên heta niha Yanî deh cara jî em bêjin ew komkujiyên ki tên kirin bi derheqê zaroka, jinê kurd, kalê kurd, pîrên kurd gerekê şermezar kiribana. Ji ber ku yanî ez nimûnekê bînim yanî li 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 Rojavayê Kurdistanê asayîşê Rojavayê Kurdistanê sîlakî li hizbikî nêzîkî herêmê Kurdistan dixê yekser seroketiya herêmê îdane dikê. Yanî di avekê serekê direşîne îdane dike. Yanî mixabin heta niha bi sedan zarok hatine kuştin li Bakurê Kurdistanê û niha jî mal hatine rûxandin. Biçe Amedê, Sûrê Amedê, biçe Şirnexê temaşe bike gund hatine rûxandin, bajar hatine rûxandin. Lê mixabin Serokatiya Herêmê û Hikûmeta Herêma Kurdistan bi fermî heya niha şermezar nekirine. Belê eger em dayî pisyar li te bikîn demê me kêm maye. Bes bi kurtî, em bêjîn baş e eger xweserî li Bakurê Kurdistanê bi temamî bi dest hat. Em bêjin ji royê siyasî û aborî ve Kurd xwe birêve bibin yanî dikarin xwe birêve bibin? Ez bê bawerî de me Bakurê Kurdistanê dewlemend e. Di aliyê aboriyê xwe de jî ez di wê bawerî de me gelek dewlemendên di Bakurî Kurdistanê li Stenbolê hene, li Ewropa hene. Yanî ev pêngava ez bawer dikim berê amadekariyê xwe kirine jê re ki nekiribana van ragihandina nedikirin. Ji ber wê yekê jî ez di wê bawerî de me wek çawa di hilbijartinên dawî de bi serbarî haqasa şer û ceng û haqasa nerihetî her derbasî nav parlemanê bûn, ez di wê bawerî de me wê bikaribin Xweseriya demokratîk jî biparêzin di hemû aliyekî de û aliyê wan ê aborî de jî û siyasî jî û dîplomasî jî ez di wê bawerî de me birêz Selahedîn Demîrtaş rola xwe dibîne û her wiha pkk jî li Qendîlê û li her awayekî hemahengiya xwe hene li gel HDP'ê û ez bawer dikim di encamê de wê gelê me bigîne mafên xwe û bi wê rengî jî em wê şoreşa û wê pêngavên niha jî em ji we re pîroz dikin. Paş Hozan Efrînî, rojnamevan. Ku bi awayekî rasterast li Silêmaniyê di gel me de bî zor spas bo beşdariya te. Belê temaşevanên hêja niha jî em biçîne ser em bêjîn sîra xwe an ku nîşana xwe ya duê ku ew jî çareseriya rewşa Sûriye. Em bêjîn li 25 vê mehê civînekî li Cinîv wê pirêve bi çi dibête darxistin. Em bêjîn erê gelo ev civînê tenê ku eve civîna siyem e. Dê çem çareser bit bo bêjîn kirêz û qeyranê Sûriye. Em bêjîn rolê Kurda çawa bit di vê civînê de ku Kurd dê beşdar bin yan ne carê em nizanî ev e jî pirsek me. Em bêjîn Kurdan dê çi daxwaziyek hebit ku arasteyî vê kongreyê bikitin. Em bêjin Emrîka dibêjitin Heta ku Beşar Esed li ser deselata xwe bimînet, çareserî bo Sûriye nîne. Ji aliyekê din ve Rûsya dibêje divêt hilbijartin bêne kirin. Eger Beşar Esed hate hilbijartin timam e, eger nehate hilbijartin divê ji dest ji deselatê berdin. Erê gelo piştî kuştina çendîn hezar kesan dîsa ven Beşar Esed rejêmayî bimîne ser deselatê? Em bipirsîn hêzên Kurdî ji bo çareserkirina.